Îcar derbarê şanda Netewên Yekgirtî bo Şamê em ê hinek ser vê mijarê bisekinin. Birêz Xesan Yûsif şirovekarê siyasî li Dimeşqê ser hêla Skype'ê bi me re dibe. Birêz Yûsif dema baş tenê sê roj mane ku civînên Jenêvê dest pê bike lê hetanî niha hikûmeta Sûriyê biryar nedaye ku beşdar bibe. Sedema vê yekê çi ye? Belê bêguman em dizanin ku şanda Sûriyê amade ye ku biçe Cinêvê û em baş dizanin ku dewleta Sûriyê ji tu rûniştinên Cinêvê nemaye. Ew di her demê de baweriya wê bi çareseriya siyasî heye û şandê xwe dişandin Cinêvê da ku danûstandinê bi şandên opozisyonê re bike. Lê astengiya ku dijî van danûstandinan derdikeve ew ne cihê giringiyê cem welatên mezin wekû Amerîka, Rûsya her wisa welatên herêmê jî. Her wisa opozîsyon jî ne yekgirtiye li Cinêvê û şandekê girtiya opozîsyonê li wir tune. Zêdetirî şandekê heye Platforma Mosko, Platforma Qahîra, Desteya Bilind a Danûstandinê Opozîsyona Navxweyî, Platforma Beyrûdê heya niha jî şandekê yekgirtî ava nekirine. Ji ber vê yekê di dema dawiyê de me bihîst ku Serok Esed dibêje, Kongreyên aktîv li Astana bûn ne li Cinêvê bûn. Baş e Birêz Yusuf bo çi hikûmet zêdetir girîngiyê dide bi Astanê ne Jinêvê di demekî ku Dîmistura dibêje Astana û Jinêv temamkerê hev in îradeyeka siyasî li Jinêvê heye. Ew giringiyê di Astana ji ber ku berî her tiştî da xuyakirin ku ew aktîv e di riya agirbestê û çavdêriya agirbestê û bicihkirina wê agirbestê her wisa Alîkariya welatên herêmê ew ku yek ji welatên beşdar e di wî şerê di Sûriyê de wekû Tirkiye. Em dizanin ku Tirkiye piştevaniya grûpên çekdar dike ew beşekî mezin ji erdê Sûriyê kontrol dike di heman demê de têkiliyên wê bi grûpên çekdar re heye. Ji ber vê yekê Kongreya Cinêvê yan jî danûstandinên Cinêvê bi serpereştiya Rûsî, Îranî, Tirkî ye. Ji ber vê yekê Tirkiye heger rast be, Ew dikare fişarê û zextê li grûpên terorîst bike, di serî de jî Cebhet Nusra û Ehrar Şam da ku agirbest bê bicihkirin, piştre berê xwe bidin veguhastina siyasî. Belê, niha sedema Jenêvê ya hikûmetê ku tê de beşdar nabe, ji ber vê nîne ku Jenêv dixwaz daxwaza gorî ew rêketinên berê hatine kirin, daxwaza veguhestineke siyasî di desthilatê de dike, nemana Esed li ser desthilatê dike, di demekê de Astana tenê civîneke leşkerî ye. Na. Ew dibe ku ev yek di nav egeran de cihê xwe bigire lê ez ji te re dibêjim ku biryar 22 54 her wisa kongreyên Cinêvê negotine divê Serok Esed derkeve. Wan gotine di qonaxeke veguhastinê her wisa gotiye hikûmeteke Yekîtiya Niştimanî lê wan negotine divê Serok Esed derkeve. Dema em danûstandinê dikin du alî hene. Aliyê yekem yê ku serokatiya wê dike Beşar Esed e. Aliyê din jî ji aliyê opozisyonê ve tê birêvebirin ku ew bi xwe jî fermanên xwe ji welatên herêmî û ew ê derve distîne wekû Fransa, Brîtanya û Amerîka. Ji ber vê yekê ez ne di wê baweriyê de me ku çareserî wê bi derketina wî kesî be ku ew ê şanda niştimanî birêve dibe û li nav welat şer dike û tevahiya van salan de li dijî terora cîhanî derketiye. Çareserî, damezrandina hikûmeteke niştimanî ye, destpêkirina çareseriyeke siyasî got encamê de hikûmeteke berfireh bi tevahiya desthilatên xwe tevahiya erdê Sûriyê kontrol bike, piştre hilbijardin bêne kirin, hilbijardinên parlemanî û yê serokatiyê, di wê demê de wê Serok Esed yek ji kandîdan be di hilbijardinan de. Belê niha hikûmeta Sûriyê amade ye ku li ser nemana Esed gotûbêjê bike ji ber ku di civîna vê dawiyê ya serdana Lavrov bo Amerîka de jî Amerîka bi eşkere jê re gotiye ku em naxwazin Esed ser desthilatê bimîne. Ne ez ne di wê baweriyê de me ku ev mijara gotûbêjkirinê be ji ber ku Serokê Amerîkî Donald Trump ew biryara man û nemana Esed nikare bide, nade, heger biryar di destê Amerîka de be Wê Serok Esed nemaba ne dema Obama de ne dema serokê din de. Ji ber wê ke ez bawer dikim ku wê danûstandin ji bo damezrandina hikûmeteke Yekîtiya Niştimanî be. Rûs destêwerdanê nakin di vê mijarê de. Ew wan gotiye em piştevaniya rewabûna Sûriyeyê dikin û. Serok Esed nûnerayetiya vê aliyê rewa dike, heger çareseriyeke siyasî jî bê dîtin divê çareseriyeke siyasî piştî wê hilbijartinên Parlemanî bêne kirin piştre hilbijartinên serokatiyê. Birêz Yûsif, di nav van madleyên siyasî de danûstandinên siyasetmedaran de xelkê Demişqê çi dibêje? Ewana raya wan çi ye sebaret bi yekê ku kingê gerek ev krîza Sûriyê çareser be û bi çi awayekî? Ez ê ji te re behsa paytextê bikim, behsa Şamê bikim. Hûn dizanin ku niha gelek lihevhatinên niştimanî li derdora paytextê çêbûye. Hiştiye ku careke din jiyan vegere vê deverê. Dema ku grûpên çekdar yên terorîst li van deveran hebin, êdî jiyan namîne, xizmetguzarî namîne. Bi tenê çi heye? Grûpên çeteyan hene ku rewşa xelkê kontrol dikin, jiyana wan dixin bin metirsiyê de, rêbendên kontrolê datînin, li hember çûn û hatina xelkê dibin rêgirî, dibin asteng. Îro welatiyên Sûrî ku li paytextê ne û li derdora paytextê ne, ew dixwazin dewlet vegere da ku jiyan vegere van deveran û biçin zanîngehên xwe, xwendingehên xwe, ava wan hebe, kareba wan hebe, jiyana wan vegere jiyaneke normal. Tu jî dizane ku kirîn û firoştin û bazirganî divê dewlet hebe, ne çete hebin ku taxekê yan jî gundekî kontrol bike. Xelkê Şamê dijî vê yekê ne. Doh me dît ku lihevatina berzê çêbû. Îro em ê ya Qabûnê bibînin. Her wisa lihevatinên niştimanî yên bê jî hene. Ev yek jî nîşana vê yekê ye ku welatiyê Sûriyê êdî dilteng bûye ji van çeteyên terorîst ku şer dikin, ji bo dolaran şer dikin. Ji bo tax û cadeyan şer dikin da ku têxin bin kontrola xwe de navê wan bibe mîr. Ya ku niha hikûmeta Sûriyê têkesî li ser civîna Astanê dike. Civîna Astanê de çar herêmên aram li Sûriyê biryar hate dayîn ku çêbibe. Hikûmeta Esed çawa razî bû ku ew çar herêm bêne çêkirin? Evan nayê mana perçebûna Sûriyê? Belê, tu dizane ku hevbendiyeke di astekî bilind de heye di navbera hikûmeta Sûriyê û dewleta Rûsya de. Ew hevbendiyeke rasterast û rojane ye û pişta xwe berjewendiya her du welatan û berjewendiya gelê Sûriyê vegirê dide. Ji ber vê yekê razîbûna hikûmeta Sûriyê bi lihevhatinekê bi hikûmeta Rûsyê re hat, her wisa bi hevpeymanên xwe re wekû Îran û Hizbullah re. Ji ber vê yekê avakirina van hêminên deverên hêmin deverên parastî me gotiye ku Potîn qebûl nekiriye ku navê bibe deverên aram wî navê kirî deverên kêmkirina şer û aloziyan. Ji ber vê yekê Sûriya wisa dibîne ku ev dever wê şer û aloziyan kêm bike wê bihêle ku xwînrijandin kêmtir bike bibe û kuştina xelkê Sûriyê çi sivîl û çi serbaz be wê kêm bibe. Pişt re em ê berê xwe bidin çareseriya siyasî. Ez jî dibêjim ew deverên ku dibêjin aram in ew nikarin deverên parastî bin ku li derveyê kontrola dewletê be. Hûn dizanin Ghûta ji aliyê Artêşa Erebî ya Sûriyê ve dorpêçkirî ye. Her wisa deverên Humsê jî hene wekû Telbîsê û Restenê. Deverên wisa hene ku li ser sînor in bi Tirkiye re rast e. Ev li bakurê Sûriyeyê ye. Belê, Birêz Xesan, derbarê mafê Kurdan di çarçoveya ecendaya karê hikûmeta Sûriyê de, bo çi hikûmeta Sûriyê di nav ecendayên xwe de him di Astanê him jî li Jinêvê de amade nîne sebaret bi mafê Kurdan wisa bi zelalî, bi eşkereyî tiştekî bêje û biaxife, gotûbêj bike? Na na, hikûmeta Sûriyê bi yekcarî em bêjin di her demê de behsa devera Kurdî dike. Em dizanin Serok Esod çi gotiye, Wezîrê Derve çi gotiye, gotine Kurd birayê me ne, yekîneyên parastina gel şerê DAIŞ'ê dikin û ew beşek in ji pêkhateyeke serekî ji Sûriyê. Ji ber vê yekê em ji wan natirsin, ji yekîneyên parastina gel tirsa me ji wan tune ye û ji wan kesên ku şerê DAIŞ'ê dikin. Her wisa di têkilî hene di navbera Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, û di navbera dewleta Sûriyê de derbarê van deveran de tu dizane ku Artêşa Erebî ya Sûriyê û dewleta Sûriyê li Hesekê heye, li Qamişlo heye û têkiliyên bi Yekîneyên Parastina Gel YPG re heye. Ji ber vê yekê ez di wê baweriyê de me ku tu pirsgirêka dewleta Sûriyê bi Yekîneyê Parastina Gel re tune ye. Pirsgirêkek wisa heye ku aliyên herêmî hene li dijî wê yekê ne ku pêkhateya Kurdî yek ji aliyên amade bin li Cinêvê. Tirkiye qebûl nake ku yekîneyên parastina gel li wekû nûnerên wan li Cinêvê amade be. Di nerîna min jî ev jî şaşiyeke mezin e. Ji ber ku tu nikare ji kesekî re Bêje ku amade nebûye di van danûstandinan de amade bûne amade nebûye tu jê re bêje ev çareserî min daniye ew dikare bêje ez amade nebûme ew jî guhertineke li hember pêkhateyeke mezin ji pêkhateyên Sûriyê ez hêvîdar im ku çareserî jê re bê dîtin di siberojê de û êdî perçebûn dernekeve û her wisa Em dikarin bêjin ku li Sûriya tevahiya beşên Sûriya li ber dilê me şêrîn e ku perçebûn dernekeve Xwedê neke perçebûn derkeve li rojhilatê Sûriyê statoyeke Kurdî.